Pirsê te îdî hene, pirsine te îdî hebin kerem ka. Îdî çend gotinê min e dî hene. Îdî ez ê bêjim. Kerem ka pirsê te hebin bipirse. Mallam. Niza ko vê ger çêrkim ku ne ji min re tê. Eka dev ji çêra berda. Ez hene min go. A tiştekî ji te re bêjim. Hedîseke pêxember. Nasekine xan zaf çêr dikan. Ez hene hedîseke pêxember aleyhi salatu weselam ez bên me bîr ez bên me bîra te. Em bên me bîra. Valla çêr dikin li vir ya. Ya guhê xwe bide min. Ez e pêxember aleyhi salatu weselam dibêjê. Pêxember aleyhi salatu weselam dibê laneta Xwedê li wî zilamî bê ku xwe weke pîreka bike û laneta Xwedê li wê pîrekê bê ku xwe weke zilama bike. Mêzena Dêhna milê. Naletê Xwedê li wî malê bicî koçboy perara tê dikeve vê derê. Naletê kûçika li wî malê bicî koçboy perara tê dikeve vê derê. Vêge tu ji boy çi re hatî ketî vê derê te şaşik de antî serê xwe. Ne eyb û ne şerm e ji te re mala gû kir ser xwe. Amîn. Malayê go ji boy pera Îslamê bêjê ji xwe laneta Xwedê lê ya. Mezena çima te baz da? Çima te reviyayî? Malayekî got dîn bifroşê laneta Xwedê lê ya. Min got amîn. De tu jî bêje bê ew zilamê got xwe weke pîreka bike li pêxember gotiye laneta Xwedê lê bê. Mezena nexweşiyeka di nav me mislimanan de got bela bûye ahê weke viya zilama lê xwe weke pîreka lê dike. Pîrek xwe weke zilama lê dike. Laneta Xwedê li vana ye. Ê ku vana taqîb bikin, ê ku hej va bikin, vîdyoyê wan begen bikin, vîdyoyê wana begen bikin, taqîbçiyê wan bibin, ew jî şirîkê wî gunihî ne. Ha evê ku niha hatî yekî wilo ye, min çend hev vîdyoyê wî dîtin, zilam e lê xwe weke pîreka lê dike, ştexaliyê xwe, hereketê xwe, xeberdanê xwe weke pîreka lê dike. Gunehekî zaf mezin e ê ku ji wa re bimêne bêdeng û hez ji wa bike, ew jî şirîkê wî gunhî ye. Qewmê Lut pêxember Lut pêxember hatibû şiyandin ji qewmekî wilo re ku ev pîsîtî dikirin. Zilam û zilaman bi hev re pîsîtî dikir. Ne hemû wan wilo dikir. Hindik kesa ev pîsîtî dikir, avanê dinê dimane bêdeng, Xwedê Teala wextê ku ezab bi ser wa de şiyan, barana kevira bi ser wa de şiyan, ew deng bi ser wa de şiyan, bajarê wa serobino kir, hemû tê de çûne hilakê. Îro mesela Di vê TikTokê de me bê deh kesê wilo hene. Deh kesê wilo got zilam in xwe weke pîreka dikin yan pîrek in xwe weke zilama dikin. Em ê bê deh kes in. Lê her yekî milyon taqîbçiyê wan hene. Vîdeoyê wan bi hezar cara 100,000 car têne begenîkirin. Xwedê Teala wextê ku ezab şiyand wê ha ne bi serê wî yê ku ha niha hatî wilo kirî wê ne bi serê wî tenê de bişênê. Wê bi serê wa milyon însanê ku mane bêdeng wê Xwedê Teala bi serê wa de jî bişênê.